دم باش تماشاوانên hêja. Ez Cihan Zekeriyam, programa Lîkesî binase. Kesayetiya me îro bi navê Seyid Abdulqadir. Seyid Abdulqadir, bavê nasyonalîzma Kurd. Gelo hîn dizanin kê bingeha nasyonalîzma Kurd daniye? Gelo hîn dizanin Seyid Abdulqadir kiya û çi kiriye? Seyid Abdulqadir li sala 1851 li Colemêrgê ji dayîk bûye. Ew kurê Şêx Ubeydullah Nehrî ye û neviyê Seyid Taha Hekarî ye. Li serhildana bavê xwe de Şêx Ubeydullah Nehrî, Osmaniyan ew û malbata wî serbûnî Meke kirin. Lê piştî şoreşa sala 1908 de ew vegeriya bo Îstanbulê. Li serhildana bavê xwe de li sala 1808 de ew beşdar bibû û wî gelek xelk kom kir û her wiha jî li sala 1905 de ew koçîbeyê bi tê bibû. Li sala 1908 de li Stenbolê wî giregirên Kurdan li dora xwe kom kir û Cemîya Teawun û Tereqqiya Kurd ava kir. Lê Tirkan cemîya wan girt. Bi rastî ew bavkê netewperweriya nûjena Kurd e. Ew her wiha jî li sala 1918 de tev hevalên xwe Cemîya Tealiya Kurdistanê damezran. Bo yekem Partiya Kurdî bû. Her wiha jî Seyid Abdulqadir di serhildana Elîşêrê Qoçgirî de roleke mezin lêst. Bo bi dizî damezrandibû û her wiha jî li Komîta Îstiqlalê de alîkar bû. Komîta Îstiqlalê ji zamanê Şêx Seîdê Pîran de amade kir. Di serhildana Şêx Seîdê Pîran de roleke giran lêst. Li dawiyê de ew jî weke Salihbekê Heynî û 47 hevalên xwe hate girtin û li dadgeha Şerqê de hikmê îdamê dane wan. Serencama wê li Peklîsê werîsê zulmê listî wî gerandin û bi dar vekirin. Seyid Abdulqadir ew rêwiyê azadiyê bû û canê xwe da bo doza Kurdistanê. Lê mixabin ew jî yekeke ji qurbaniyên dîrokê jê re rêzgirtina pêwîst nehatiye kirin. Em serê xwe jê re biçimînin. Ji bo em berdewam bin, me bişopînin û bipijrînin û avê me bikin.